لأوروپای دژمناتیا li dijî Îslamê berdewam dike. Di serê welatên ku lê dijminatiya Îslamê lê belav dibe de Fransa tê. Li Fransayê zêdetirî ji sedî dehî nüfusa wê Misliman in. Ev re jê li welêt hema dibe 7 milyon Misliman li Fransayê dijin. Digel vê nüfusa zêde jî dijminantî li dijî Mislimanan her ku diçe zêde dibe. Li welatê ku zilm û zordarî lê hakim e, bi destê dewletê camî tên girtin û zilim li Mislimanan berdewam dike. Di demên dawîn de bê hiqûqî camî tên girtin. Wezareta Karê Hindura Fransayê 89 camiyan kontrol kir û ji vanan jî 31 camiyan girtinin. Vêga vê jî li bajarên Olansê camiyak wek bi bê hiqûqî hat girtin. Sebeba vê yekê jî hat gotin ku ji ber îmam gotiya hewceyê teksîseka Îslamî hebe hat nîşandayîn. Azanîn ku camiya hatiye girtin 307 cemata wê heye. Li dijî girtina camiyan bertek û tepkî jî berdewam dike. Li welêt her ku diçe zilm û zordarî li dijî Mislimanan û Îslamê zêdetir dibe.